Pîr Feqîr Kalo bû. Belê. Pîr Feqîr Kalo bawer ke îro mêvanek te nin em dixwazin tu ji me re yekî tişt li ser pîraniyê bibêjî. Belê. Pîr yanî çi nin, ji ku de hatin? Beriya Şêxaniyê ye, piştê Şêxaniyê ye, em wiya nizanin em dixwazin em zanibin. Hûn bi xêr hatine ser çava hatin. Ser çava. Hevalê me li gorî malbata me înformasyona ilmê baweriya me de ji me re berdayê û me em kene navê. Li gorî wê înformasyonê em karin mesela di nav de çi me xwend û me çi dît em ê wê diyarî we bikin û û bira hevalê me û dostê me û û cîranê me û zanîbin pîranî çi ye ji kur tê. Saet xweş. Di qewlê me de di qewlê me de basa pîraniyê zaf dike. Di qewl de dêje pîranî ji Tawusî Melek tê. Ew milyaketeke bi xwe duê duê ew kê de bas dike dêje pîranî ji Tawusî Melek tê. Çawa ji Tawusî Melek tê? Pîranî terîqeteke here kevn e Tawusî Melek jî milyaketê herî kevn e. Di qewlekî me de di Tawusî minî mêran e, xaliqê erdê û ê ezman e wî pîranî li erd û ezman kir. Pîranî hosteyiyê dizanî. Hosteya mesela hostê xêliyekî pîranî jî hostê tiştekî ye. Hostê dije ewî jî hosteyî li dinyayê kiriye, li erdê kiriye, li ezmana kiriye. Dije xaliqê min û erd û ezman e mêr şaxî ji kerametê wî di dil beyan e. Tawusî minî milyaket e, xaliqê 72 milet 18,000 xulyaqet e, mêr saxî jê di dil wesfet e. Dije Tawusî Melek Enqerê Enqer bi nav e weke rismê teyrekî ye. Enqerê Enqer bi nav e dije ji perrên bi dibare naz û namet û xunav e roja çarşemê me basa çarşema sor kirine. Çarşema e çarşema sor. Roja çarşemê ji ezmana xwe berdaye erda dije min pîvaye ez zanim çend gav e û min ev ax û ev barpîvan e ez zanim çend keşkûk av e hosteyî lê kiriye. Hosteyê bin Xwedê de dêje Emînî Cibraîl di ilmê me de dêje. Emînî Cibraîl li ber dilê Xwedê şîrîn e. Anî maniya Emînê Cibraîl. Tiştekî pîroz e li ber nûra Xwedê. Dibêje ewî pîranî li erd û ezman kir. Wextê pîranî li erd û ezman kir dema jiyana mirova dest pê kiriye Ew pîraniya ewî kirî, ew tiştê ku ewî berdayî ser axê, hosteya berdayê ser axê, navê wî ser pîraniyê maye. Pîranî tiştê herî kevn, herî nava însanan de kevn e. Wextê ku herî kevn e di baweriya Êzdiya de. Vêca berdewam bûye hatiye. Tarîx me ji te re êga Min li berî vê ve jî got me kir nekir me xwe negihande tarîxê pîraniyê. Yanî di ilmê em dêjin de, em gelek qewla dêjin, gelek şirova dikin, naveroka wê hiltînin datînin, em dikin nakin tarîxê ku gava Emîn Cibrayîl wisa ew îş kirine û pîranî navê pîraniyê berdaye ser axê, em nagihîjne wî. Emînê Cebraîl bi xwe Tawusê Melek nin a? Belê. Ew e. Ew e vêca wextê ku wisa kiriye me em nikarin bêjin tarîxê wî filan rojê ye an jî filan salê ye. Ew tiştekî pirî kevnî dûr e. Yê ji bûyîna dinyayê de. Erê vêca dema dema ku wisa bûye pîranî di nava baweriya êzdiya de bûye ya here kevn. Yanî însanê herî kevn û herî mesela ka tarîx çiqas e û hatiye. Hatiye wisa jiyanê berdewam kiriye, pîranî hebûye û amî hebûye, mirîdanî hebûye. Ew amî bi hev û di re berdewam bûye, çiqas sal e, ez bêjime te çiqas sal e, ev zaf zor e, lê berdewam bûye heta nekî dema Şîxadî. Heta dema Şîxadî hatiye, dema Şîxadî, Şîxadî Malbata mala Şîxadî wisa weke zanebûna xwe û ilmê xwe dêjin. Ew jî weke ferman, mesela fermanê Şengalê te zî serê wan çû di kurê derket. Ew jî. Koçber bûbûn, xûnî bûbûn, çûbûne Libnan, çûbûne Albek. Dûsa navekî wisa dêjin, li wirê dimîne heta demeke ka çiqasî dixûne, çûye ya nava ereba, sere bêjin xwe hînî zimanê ereba kir û xwe hînî anî felsefake baş ji xwe re hazir kir û hate Şamê. Hate Şamê, Şamê çiqasî mîne Ez bêjime te tarîxê Pûlşamê mayî ew jî anî ne zaf e. Dêje ez ê heme Lalişê. Şamê qest kir hate Lalişê û gazî civaka Êzdiya, rîspî Êzdiya kir. Di qewlekî de dije qewlê Şîxadî Mêra tê de bas dike heta dibe serî. Gazî wan kir ku em bi hatine li vê derê tifaqekê bikin. Di nava Kurdê Êzdî de wan hinekî terîqetê wan zêde bikin bibe terîqeta Pîraniyê di nava me de mewcûd e, em ê terîqeta Şêxaniyê jî di nava xwe de damezrînin. Ê got em ê şêxa ji kur bînin, şêxa çawa çêkin? Got em ê şêxa ji nava Êzdiya, nava civaka Êzdiya, ji nava pîran. Em ê gazî wan kir, wan malbetê pîr em ê wesîfa şêxa binan. Hinek ji hinek ji Amêdiyê birin, hinek ji Nasiriyê birin. Werhasil her hinek hinek ji Diyarbekir birin. Erê ji her welatekî. Erê her welatekî hinek pîr jê birin bûne hinek bûne Şemsanî ev nav e, biza bi navê Şêxayê. Hinek bûne Şemsanî, hinek bûne Qatanî, hinek bûne Adanî. Sê bavê Şêxa damezrandin û kirine nava civaka Êzidiya. Şîxadî bi xwe got, Ez vî tiştî qebûl dikim û vê pîraniyê ez qebûl dikim, ez pîr û şêx û mirîd tev. Anî her sê nav ji xwe re ji navê bijartin û pîranî ji xwe her yekem bû, şêxanî jî anî kire navê û mirîd mirîdanî ji xwe amî di cihê xwe de bû. De mesela pîraniyê di gorî li gorî ilmê me û şikev ve di nava vê civakê de tê û hê tê û hê tê. Îca di nava pîraniyê de Te vê ve got Pîr Feqîr Kalo. Pîr Feqîr Kalo. Te got Pîr Feqîr Kalo. Ne navê feqîrtiyê însanê di nava pîra de ku karibe mesela vê baweriyê li ser singê xwe tevî misafa me ya reş hebûye kur ve çû em nizanin çawa çû em nizanin kîjan fermanî de bir em nizanin Welasil ew ji destê me derket çû ma ilmekî ku li ser singê me. Ilmekî ser singê anî însanê oldar. Bica rabû ew ilm dane qewala û feqîra û pêşîma ma. Bica di qewlê me de dêje, dêje ew kesê ku bibe feqîr gereke xerqel xwe ke, çawa hakimekî Dayrakê de hakimiyê bike û karibe mafê însana ji nava hev û dîtirkê derne û baweriyekê bide sûcdara sûcdar bike û ê bê sûc bê sûc wan karibe bide terefekî karibe vî îşî ji hev û dibqetîne bibe feqîr dêje feqîrî xwe yê 99 erkana ebadetê dike bi zimanê nasbûnî ser xitma wan e. Ew kesê ku 99 erkan tu zanî erkan çi ne? Erê erê erkan. Karibe 99 erkana ji xwe re peyda bike bibe feqîr gereke wî tacî li xwe ke, wî tacê min gote te weke tacê hakimayê reş e dê jê xerqe. Li xwe ke firqa însana li balê tune be. Xisara hîç neke. Tiştê ku ji nava wî Xwedê de kêmayî bigihîje rihê wan gereke neke. Ew însanê hene balê mafê wan çi be wî bide wan. Zirarê însana neke karê însana ji zirarê ê dîtirkê feyde neke. Însan eşît weke hev û dîtirkê li balê û ew karibe weke bav û kur di nava civakê de wê civakê û ilmê wê civakê bimerşîne ew dibe feqîr. Yanî feqîrtî weka ku tu dibêjî feqîrtî yanî. Sendekî li xwe bişkêne. E. Wek alimê dîn e. Yani alim, Alimê dîn e. Yani alimê dîn e, rast e. Lê mesela mesela ez feqîr im, zarwê min hene. Zarwê min mesela dijî kurê feqîr, kurekî wî, du kurî wî, sê kurî wî, çar kurî hene. Heger ew kurê min bêjin, bêjin em jî dixwazin wê xizmetê bikin, bibine alimekî dînî, divê ew jî ev tiştê vêga min got, bibine ilimdar, bibine mesela mesela olê karibin bikin û karibin wî not û erkanê pîraniyê jê fam bikin, karibin hez ji însana bikin, mafê kesekî binpê nekin, neheqiyê li kesî nekin, diz însan têkevine qirka hev û di Tirkiyê weke çine ba xoce şerîetê hene ba feqîr, feqîr karibe wan wan îşê wan bi delalî, paqijî, bê sûc û bê sebeb ji hev û dinê cida bike, karibe bêje anî di nava civaka me de ewî digot bavê feqîr. Wisa digotin. Digot bavê feqîr. Bêje wisa berdewam kiriye hatiye ew feqîrê berê ye ku ez ji te re bêjim ilimdarê zaf qewet wek ê weke kalkê me me kirinekê me yekî jî me xwe negihande dereca wî lê me hinekî ber xwe dayê. Heta vêga me ber xwe dayê lê çiqa diçe di aliyê olê de Ehmed kêmayî çêdibe. Yanî zeîfî çêdibe. Xwendina feqîra kêm dibe. Ew feqîrê ku dest bi wî meslekî dike zêde zêde rebeniyê dibîne. Me ew kesê ku bêje ez ê xerqe li xwe kim, yanî ew cibê min gotî te weke yê hakima wî xerqeyê li xwe ke û here meselê heta êvarê çiya îş û kara bike jê re ne ne paqij e. Yanî ne ne dirust e. Divê xwe paqij bigire, libsê xwe paqij bigire, zanebûna xwe paqij bigire, nav civaka xwe paqij bigire, civaknas be, ez te re bêjim însanekî dewrêş be. Dewrêş be. Te qala dewrêşî kir, dewrêşî ji ku re tê mesela di dema dewrêş derdiketin heta berê dihatin Heta Diyarbekir jî dihatin li erbana dixistin ew Qewal. Ew qewal in. Ew qewal in. Ew ji bo çi derdiketin? Ew di nava civaka Êzdiya de min gote te qewlê Êzdiya dema Mistefa re ji destê me çûye qewl sesingê wan maye. Ne sesingê ew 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 jî weke feqîra ilim dixwînin çine mesela ilimdariyê dikin. Û wesîfa ku Şîxadî vir de dane wan ji Şengalê an jî ji Lalişê. Ewan qewala diçûne heta nekî hidûdê Îranê çûne Ermenistan çûne Qaz çûne dera Êzdî lê şevekê di şeva lê diman ew elbanê destê wan tune def û me digot def û şibak. Def û şibak. Bi wan Însanê ilimdarê me yanî ew muzîkeke heye muzîka yanî wisa weke rihê însana xweş dike def û şibab ber hev de ne beyta cî ber de dê jî. Beytê beytê civakê ê mesela beytê olî beytê xizmetê tiştê wisa di ber de digotin û lê didan çûn gund bi gund geriyan. Me ji wan re digot qewal. Peki sir û keremata jî carna duê de ew dikirin. Mesela yekî dewrêşek dihatin diyarê xaniya li erbanê dixistin û li mesela yekî sir û keremat di nava ola Ezdotiyê de heye. Ew ew tiştekî ha hebû di nava ola Ezdanîtiyê de digot koçek û fuqre. A koçek û fuqre. Ji wan re ji wan re digot koçek û fuqre yanî çavnas. Însanê çavnas di nava civaka me de gelek peyda bûne. Mesela digot yekî koçek birîn. Digot xwe wî nedîtî ez bêjim. Digot însanekî zafî çavnas bû, got tiştekî nedîtbû jî digot. Yanî nedîtbû, nedîbû jî digot. Koçek. Erê koçek. Koçek hebûn û fuqre hebûn. Ji zilama re digot koçek, ji jina re jî digot fuqre. Fuqre. Yanî ê ew jî xwediyê keremat bû. Erê xwediyê keremeta bû. Mesela dema Dema Lalişê de mesele nava baweriya Êzdiya de zam mafê jinê jî hebû. İşte vana girîng in ha. Mesela mafê jinê di nava ola ezdatiyê de ke hebî. Zaf hebî. Mesela di nava ola Müslümana de mafê jinê tune. Na perçiqî ne. Perçiqî. Şeş jina heft jina tînin feqîrê weke me dijê ji wan re gune ne. Heta jina wan e sax be dikarin dijin. Di nava di nava ola ezdatiyê de dijintî heye na? Heye lê mesela ji bavkê me re Ji we re gune ye. Ji me re yek heq e û ji. Nava ola ezdatiyê de dijin ne serbest. Dijin ne serbest. Ne ji mirî de ne ji feqîra de. Bênefsiyê dikin. Bênefsiyê dikin ama gere nîkaha nîkaha êzdîtayiyê li ser yek jinekê çêdibe. Yek nîkaha ser jinekê. Ew ê qebûl nabin êzdîtayiyê de. Êzdîtayiyê de. İşte diye pir girîng a yanî em bibêjin min digot belkî yanî kurd mesela kurdê misliman ji xwe didin berê derin tew nasekinin dê di ê ezdatiyê de di heb ez pê hesiyama. Erê di do anîne. Lê ama tu dibê yanî dîsa zî ew bênefsî ye. Bênefsî dike. Nîkah çênabe. Zanî baweriya êzdî ya ezdanîtî xwezayî ye. Xwezayî ha ez ja zaten bata ser. Xwezayî ye. Vêca xwezayî çi ye? Xwezayî ji ram û keremê tê. Tiştekî xweş e. Tu li dinyayê dirênî xwezaya dinya çiqas xweş e. Û tu normal di qewlê me de jî dêje nefse kufr e. Gereke meriv însanekî xwezayî be li nefsê nerêne. Cem nefsê kufrê leyli dûzê leyli qedirê şevê giran ser te de bên li hizûra Xwedê tu natirsî ji qedrê. Nefsê çima tê yara xweşiya tema tiştê xweş dixwe re dixwazî. Dixwaze Xwedê zêde dixwaze. Erê erê yani. Dêje tê yara xweşiya tu xwedî alê van talan û tirşiya şevê giranê ser te de bê li hizûra Xwedê tê çav kî tu natirsî ji rûreşiya. Ev vêca gereke tu bêjî xwezayî û tiştê dîtir kê ku dikevne navê qirêj dikin yanî ew li hev nakin. Ne hevalê hev in. Ev xwezayî tiştê pîroz in. Xwezayî tiştê ku Xwedê hez jê dike. Yanî ma mesela tu li baxçakê derî gava kulîlkê tiştê vedibin merca xwe la çi xweş e. Çi baxçake Bîrî hevqa reng tê de ne hevqa me hev lê dirêne û seyr dike kêfa me hev jê re tê. Îca gava Hormon dikeve navê. Erê agir berdê xwe dike. Tiştê wisa tiştê wisa li hev nakin lê ez bêjime te yanî weke em bikin nekin em nikarin polîtîkê bîrin têne nava xwezayê. Na polîtîk nake yanî xwezayê xwezayê xwezayê. Erê Serê we sax be ji me re û Xwedê Xwedê başiyê bide me te re. Amîn. Hêvî dikim hêvî dikim başiyê bide me. Tev li başiyê digerin ji bo.